Li Diyarbekirê di demên dawîn de konsertên muzîkjenên Kurd zêde dibin û herî dawî jî muzîkjenê navdar Xêro Abbas li Diyarbekirê derket ser dike. Konserta Xêro Abbas li salona navenda Çand û Kongreyê ya Sezayî Qaraqoç hat didarxistin. Muzîkjenê Kurd Xêro Abbas amaje kir ku ew keyfxweş e li Diyarbekirê ye. O anîzmen ku di vê êdî konsert ne tenê girêdayî mîtîng, rojên taybet û bangêşiyê bin. Û dem hatiye êdî muzîkjenên Kurd konsertên serbest bidin û bi guhdarên xwe re bicivin û her wiha banga xwe dîlê derketina zimanê Kurdî kir. Bîro baweriyem de em formatê konsertê û riya konsertê neguherin kes nikarê qedexe bike. Ji heqê me ye û milletê me ye û em Kurdî distrênin û milletê me Kurd e û em Kurdin û hunermendê Kurd in hemû dinya jî zanî. Ji ber vê yekê ez dibêjim em carê nevê guhertin ser konsertê weke van millet amil ser konsertê bise. Yê siyasî ber siyaseta xwe bike, yê hunermend ber hunera xwe bike, yê tiyatro ber tiyatra xwe bike, her yekî di beşa xwe de ber karê xwe bike. Gereke em vî barî bi hunermend ve girê nedin. Bere hunermend serbest bê û ji milletê xwe re yanî millet bi çi tê nas kirin? Bi zimanê xwe tê nas kirin û kulturê xwe bi stranê xwe tê nas kirin û wê ala xwe tê nas kirin. Zanî ev her sê muqawemel cem Kurda ji hemû milleta qewîntir e. Zanî got em li ser vî tiştî bisekinin ez bawerim wê gavê baş. Wê gavê baş êne avêtin. Konsertên muzîka Kurdî di demên dawîn de ji ber qedexekirinan di rojevê de cih digirin û ji ber vê yekê jî guhdar û hezkiriyên muzîka Kurdî banga xwe dîlê derketina nirxên neteweyî û çandî dikin. Ku mafnas û guhdaran di konserta Xêro Abbas de bal keşandin ser girîngiya muzîk û çanda Kurdî. Stranên gerekî çanda wî, mêjiya wî, loma stranek wextê cîkî bê qedexekirin me wek zane nijadperestî gelekî eger hebûna wî bi stranê wî henin. Loma li Amedê Tirkiye gelek ciya wek bizanin hunermendê Kurd nikarin konsera bidin. Ser çanda Kurda, ser zimanê Kurda gelek qedexekirin zêde bû. Hêdî zêde dibe. Loma yani gelek Kurdî gere xwe derketirek mezin stranên Kurdî derkevin. Ji borî her tiştî polemîkê siyasî ji derve dixin. Çanda Kurdî, helbestê Kurdî, hunerê Kurdî gelek mirov parêze ev konserê holê gelek mirov nîşan bide, mirov par ve bike çikû insan çanda xwe kültura xwe hene. Xêro Abbas di konserta xwe ya Diyarbekir de stranên xwe yên navdar bi guhdarên xwe re par vekir û guhdaran jî li gel Xêro Abbas stranên wî gotin. Xêro Abbas bankir ku li Bakurê Kurdistanê pêdivî bi konsertên bi vî rengî hene û di vê hejmara van konsertan were zêdekirin. Mahir Yüksel, Kurdistan 24, Diyarbekir.